Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 62. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Babu qewlir-reculi nefsî lekel fîdau. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka yek bêjî yekê dî canê mi fidayê te, ruhê mi qurbana te. Ev caiz e ne caiz e. Hedîsa 802 wê. An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma qal, Ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Kane Ebu Talhete yecthu beyne yedey Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme ve yenthuru kinanetehu ve yeqûl. Ji Enes dibêje, Ebu Talhe çûk dida li pêşiya Pêxemberê Xwedê, yanî pêşiya Pêxemberê Xwedê çûk dida û rextê tîrên xwe, rext, ew rextên tîr, ew kîskên tî, tîr, ew tîrên li herbê de tehtan avêtin, ew tîr têxistan tî de, ew kîskê xwe, ew rextê xwe vekir, we yeqûlû ve hûrî digot, herbê de, li pêşiya pêxemberê xwe de çûk dida û rextê tîrê xwe vedikir û tîrê xwe dêxistan dertêna, dertêxistan hûlê û hûrî digoto, Wecihî li wecihike l wiqa we nefsî li nefsike l fîda. Rûyê me çepera rûyê te ye. Rûyê me çepera rûyê te ye. Rûyê me kemîna rûyê te ye û mertalê rûyê te ye. Rûyê me yanî ez xwe didim ber bo tehlîko bila tehlûke neyê nekî te, bila tehlîke bê min bibîne we nefsî li nefsîke l fîda. Canê min jî fidayê te ye ya Resûlallah. Min xwe daye li ber ew tîrên dev teva bên. Min xwe daye ber wa tîra û min rûyê xwe ji rûyê te re kiriye nivan û me canê xwe ji te re kiriye fida ya Resûlê Xwedê û welî tîr tavêtan herbê de. Hedîsa 803. An Ebî Zerrin radiyallahu anhu qale, İntalaqa n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme nehvel Beqî' wentalaqtu etlûhu feltefete fera'anî. Ji Ebû Zer hate neqilkirin Xwedê ci raz bidibêje, Pêxemberê Xwedê li nik Beqî'ê va çû. Beqî' çi dişte? Beqî' navê qebrîstana Medîne ye. Qebrîstana Misilmanê ya Medîne navê Cennetul Beqî' e. Vêca def wê qebrîstanê va çû Pêxemberê Xwedê wentelaqtu etlûhu ez jî pî ketim. Welê hêdî hêdî ez jî pî rê va çûm. Feltefete fera'anî. Şûn xwe va nêrî ez dîtim. Nêrî ez jî pî pey diçime. Feqale ya Eba Zer. Go got me ya Eba Zer. Fequltu lebbeyke ya Resûlallah we se'deyk. Kerem ke ya Resûlê Xwedê û lebbeyke we se'deyk yanî kerem ke û emir bike ya Resûlê Xwedê. We ena fidauk. Canê min fidayê te. Kerem ke, emir bike ya Resûlê Xwedê û ez qurbana te, canê min fidayê te. Feqale, Innel mukthirîne humul muqillûne yewmel qiyameti îlla men qale hakeza we hakeza fî heqqin. Ewên ku li vê dinyayê de mal zêde zêde dayîn hev, ew li axretê de yê feqîr bin. Ew ê li axretê de feqîr bin. Ew ê feqîrê axretê bin. Inciq ew kesên hûlî bide û hûlî bide û hûlî bide, yanî çarterafê xwe li çarterafê xwe malê xwe li muhtaca xerc bike, rêya heqiyê de, rêya xêrê de malê xwe xerc bike. Ew xaric, ew mustesna dewlemendên vê dinyayê feqîrên axretê ne. Kî xaric? Ew kesên li vê dinyayê de malê xwe çi rêyên heqiyê, çi rêyên xêrê hebin, wa tiwa îhmal nekir, hemiya de malê xwe xerc bikin. Hûlî bidin, hûlî bidin, hûlî bidin, hûlî bidin, ew xaric. Qultu Allahu ve Rasuluhu a'lemu. Got min got Xwedê û Pêxemberê wî çêtir zanê ya Resûlê Xwedê. Feqale hakeza thalathan ev sê neqla hûlî got, thumme arada lena Uhudun. Piştî hingê çiyayê Uhud hat pîşiya me. Çiyayê Uhud xweya. Ji dûr va çiyayê Uhud me dît. Feqale ya Eba Zer. Ji min re got ya Eba Zer. Fequltu lebbeyke Resûlallahi ve sadeyke. Enî kerem ke, emir ke ey Resûlê Xwedê, ey Qazidê Xwedê, we ene fidauk, canê min fidayê te, canê min qurbana te, kerem ke. قال ما يسرني أن أحدا لي لآل محمد ذهبا فيمسي عندهم دينار. Min navê çiyayê Uhud weke zêr û pere li nik mala min be, li nik mala Muhammed bi li mala min be, weke ji min re bibe zêr û zîv û bikeve mala min de hink çiyayê Uhud û vêca bibe êvar, mesela em jî sibhê hûlî çêbe, bibe êvar dînare tinê li mal va heyî. Yanî hink çiyayê Uhudê mal û perê me hebin, zêr û zîvê me hebin, min navê ji sibhê bikî êvarê. Thumma ar'ini, ez ê min dibe ez hemiyê bidim rêya Xwedê de, du feqîr û fuqera de û rêya qencê de û rêya însaniyetê de ez hemiyê bidim, min hûlî divê. Ew qale misqalun, yanî ya dînarek yan jî misqalek, yanî misqalek zêr min navê bimîne, hemiyê min divê e bidime. Thumma arada lena wadîn festentele fezanentu enne lehu haceten. Piştî hingê Niwalek hat pîşiya me. Yanî erdek welî kûr hat pîşiya me, niwalûkek hat pîşiya me, festentele. Pêxemberê xwe, pêxemberê Xwedê xwe varî kir, xwe veda. Fezanentu enne lehu haceten. Min got qey mehtacîkî ya wî heye. Koyê destmîja xwe bişkêne ku mehtacîkî ya wî heye. Fecelestu ala şefîrin. Ez rûniştim ser bêhnêkekê, ez rûniştim ser dîwarûkekê, şefîr. Yanî ser bêhnûkê dîwarkê we ebta'a aleyya we ebta'a aleyya piçkê ma dereng. Min dî pêxemberê Xwedê vorî bî û welî vorî vo çû û li di vo çû vije er rûniştim wê de min got belkî mehtacîkê wê hebe belkî dest av xwe bişkên tişt welî hebe vija ez rûniştim wê de emam hûviyê min dî pêxemberê Xwedê ma dereng we ebta'a aleyya piçkê min ma dereng qale fexeşîtu aleyhî Thumma semi'tuhu ke'ennehu yunaci raculan ev pişkê tirsam eca tişt eceba tiştek hat serê wî û vêca ez pişkê dev vo çûm min nerî dengê kiyê wî yê tê heş wekî bi zelamekê re dipeyive wextê heş wekî bi yekê re diştexile welî dengê wî hat. Thumma xerace ileyye wehdehu min nerî ew tenê hat cem me. Derket hat, lê belê kes re nik tine bî. Fequltu ya Resûlallah, menir-raculu-lezî kunte tunacî? Min got, Ey Qasidê Xwedê, ey Pêxemberê Xwedê, gelo ew zelamê tu pê re dipeyivî, dipeyiviyayî, ew kî vo çû? Kanê ew zelam? Feqale, Ewe semi'tehu? Vêca got me, Qey te ew seh kir, dengê wî seh kir? Qultu ne'em, got belê min dengê wî seh kir. Qale, Feinnehu Cibrîlu Ew Cibraîl bî, etanî, hat li nik me, febeşşerenî, hûlî mizgînî da me, hat li nik me û mizgînî, hûlî mizgînî ki hûlî da me, ennehu men mate min ummetî la yuşriku billahî şey'en dexelel cenne, ji kaş ummeta me kî bimire û şirîk ji Xwedê re çênekirî yê biçe cinnetê. Yanî şirîk ji Xwedê re, şirîk ji Xwedê re çênekirî ne haşa. Ne muşrik be, senem ji Xwedê re nekin şirîk, însan ji Xwedê re nekiribin şirîk, roj, heyv, çêlek, em bijî heykel, em bijî dar, ber ji Xwedê re nekiribin şirîk an tebîet ev nekiribin şirîk, ew ê vêca hûrî ser îmanê, ser tewhîdê bimire, yê biçe cinetê. Qultu we în zena we în sereqa, got min got ya Resûlê Xwedê haşa zina jî kiribe û dizêh jî kiribe, Yê dîsa bi çi cenetê? Qala neam. Got belê yê bi çi cenetê? Yanî ew nabe daîmê ehlê cehnimê. Yanî mirovê mu'min bi şertê ku şirk nekiribe, yanî ne muşrik be, şirîk ji Xwedê re çênekiribe, ew bi daîmî, bi timî namîne li cehnimê de. Yê her bi çi cenetê? Piştî cizayê xwe an Xwedê efû bike wî rêkê cenetê yan jî cizayê xwe bikişîne û pişt midetekê bimîne li cehenemê de biçe cenetê. Got min got ya Resûlê Xwedê haşa gunhên kebair, zinayê û dizhê jî bike dîsa eweliye got belê weliye. Cebraîl hûrî mizgînî anîş min re. Babu qewli rreculî fîdake ebî we ummî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku koyekî bêje bav û dayîka me qurbanî te. Bavê min û dayîka me fidayî te. Ev mesela li kurmanciya me de nîne. Tirkî de jî qewî hûlî nîne, lê belê nav ereba de ev peyivên hûlî, ev ştegalî hûlî hebe. Ev qurban, mesela tirkî em bêje qadan alam. Yanî mesela qadan alam, yanî senin qazan belan bana gelsin. Kurmancî bêje ez qurbana te. Rihê min bi qurbana te, canê min bi qurbana te tiştê hûlî kurmancê me de hene. Li tirkî de peyivên me yê vê hene. Lê li erebiyê de mesela bavê min û bavê min û dayika me fidayê te yanî qurbana te ev kurmanciya me de nîne lê belê nav ereba de hebî gelo ev caiz e yan ne caiz e. Hedîsa 804 An Alî radiyallahu anhu qal, Ma ra'eytu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yufeddi raculen ba'de Sa'din semi'tuhu yequl, İrmî fidake ebî ve ummî. Ji Îmam Elî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Me piştî Sa'd ti kes nedît ku Pêxemberê Xwedê bavê xwe û dayika xwe fidayî wa kiribe. Yanî gotibe bavê min û dayika me fidayî te ji xeynî Sa'd, piştî Sa'd. Vêca herbkê de Se'dê kure Ebî Weqas tîravêjek mahir bî. Yanî tîravêjek û mahir bî. Vêca tîr tavêtana li ser dijmin, tavêtana li dijmin, himberî dijmin, dijî dijmin. Vêca Pêxemberê Xwedê gota, Bavje ya Se'd û bavê min û diya min fidayî te bin. Yanî ev yanî Mana ev ne ku bavê min diya ji xwe bav û diya pêxemberê Xwedê hingê miribîn, hingê wefat kiribîn. Mana wê çi ye? Yanî ev teşwîq e, ev lîhaydan e. Yanî ev ne ku bavê min û diya min qurbana te bin, fidayê te bin. Mana wê ne ew e. Yanî ez gelî gelî ji te memnûn im, ev hereketek, tevgerek gelî gelîk baş e tu dikî û bavêje bavê min û diya min fidayê te bin, qurbana te bin. Piştî bi saet min nedîtiye pêxemberê Xwedê ev ji te alî ji ti kesê re gotî. An Abdullah ibn Bureyde, Hedîsa 805, An Abdullah ibn Bureyde an ebîhî radiyallahu anhu, ji Abdullahê kurê Bureyde hatiye neqilkirin, ew jî ji bavê xwe neqil kiriye ku gotiye bavê wî, Xereca n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ilel mescid ve Ebu Musa yeqra, Pêxemberê Xwedê çû mescidê, çû mizgeftê, mescida Pêxember, mescida Medîne, mescida xwe. Vêca Ebû Mûsa el-Eş'arî Quran dixwend. Vêca dengê wî gelek xweş bî. Quran gelek gelek spehî dixwenda Se'dê şeyê Ebû Mûsa el-Eş'arî. Feqale men haza? Pêxemberê Xwedê got, wextê çû mizgeftê, vêca deng ji mizgeftê tehta, welê dengê xweş yê Quranê, got gelo ev kî ye ku lî spehî dixwîne? Fequltu ene Bureydetu cu'iltu fidake. Got min got ez Bureyde me. Cu'iltu fidake, canê min fidayê te, ez Bureyde me. Qale qed u'tiye haza mizmaran min mezamîrî alî Dawûd. Got Xwedê dengek xweş weke dengê alê Dawûd, yanî aîla aîla famîlya Dawûd aleyhîsselam daye vî zelamê. Behsa Ebû Mûsa. Malê ez jî dîtim û got ya Ebû Mûsa. Men haza kî ye? Fequltu ene Bureyde. Got min got ez Bureyde me, ez Bureyde me, cu'iltu fidake. Vêca got Xwedê çi dengê xweş daye vî ye he. Behsa Ebû Mûsa. Got Xwedê dengêk ji dengê olê Dawûd, malê me dengê Dawûd pêxember jî gelî gelî xweş bî. Wextê qesîde digotin, wextê ew ew mesela Zebûr dixwenda ew kîtaba ku Xwedê daye Zebûr dixwendan, ew helbest, ew şi'rên welê spehî û medhiyên Xwedê dixwendan, vêca teyro jî, teyrko jî tesbîh dikira û çiya jî zikir dikira û bi wî re çiya û dar û bera û teyrka hemî tehtan wecdê, tehtan zikrê, zikrê Xwedê dikiran bi wî re ew qo dengê wî xweş bî tesîr li va jî dikir. Vêca got ev çi qo dengê vî zelamê xweş e yê Ebû Mûsa, Xwedê Dengek ji dengê olê Dawûd kiriye nasîbê vî. Babu qewli raculi ya buneyye limen ebuhu lem yudrikil îslame. Em bêjî yek bêjî yekê kurikê me. Yanî yê bêjî kurikê me. Mesela em bêjî em bêjî corko zarokê xelkê jî keça me, kurê me, kurikê me, he birayê me. Carna em wê dibêjî ma qey birayê me heqî ye, heqîqî ye? No. Ma qey Kurê me ne, on keça me ne, no. Ji bo şefqete em bijî keçika me, kurikê me, hûrî çekî elî yê zaroko, bo bijî kurê me, keça me. Ev gelo caiz e yan ne caiz e? Vêca bijî kê ew kesê ku bavê wî negihayî îslamê, negihayî dewrê îslamê, dewrê pêxember malê me hin zarokê wa, zaro hebîn misilman, Lê belê bovê wan negiho bî dewrê Îslamê. Bovê wan ser kufrê, ser şirkê mirbîn, ser şirk û kufrê mirbîn. Gelo mû bîjî yên welî kurkê me on birayê me caiz e yan ne caiz e? Ew ê ku misilman Lê belê bavê wa misilman nebî yanî ji beriya Îslamê mirî. Hedîsa 806ê An Sa'b ibn Hekîm an ebîhi an ceddihî ji Sa'dê Sa'bê kurê Hekîm ewî jî ji bavê xwe neqil kiriye ewî jî ji bapîrê xwe qale eteytu Umer ibn el-Xettabî radiyallahu anhu feceale yeqûlu yebne exî Ez hatim cem Umerê kurê Xettab, Îmamê Umer, vêca hûnî digota min yebne exî birazî birazî yanî kurê birayê min birazî mana kurê kurê birayê min thumme seelenî fentesebtu lehu piştîngê ji min pirsî got tu kurê kê yî? Me bov û bopîrê xwe jê re got. Min got ez kurê filan kesê me kurê filan kesê me min neseba xwe jê re got fe'erefe an enne ebî lem yudrikil îslame hingê fêhm kir ku bavê me misilman nebî bavê me hî nekoyî dewrê îslamê ser şirkê ser kufrê mirî fece'ele yeqûlu ya buneyye ya buneyye êdî neko nego biraziyê me nego birazî birazî got kurkê me kurkê me yanî wextê bijî birazî yanî bavê te birayê min e yanî ez û birayê ez û bavê te birayê hev î hal ev e mu'min û muşrîk nabin birayê hev nabin birayê hev yanî mu'min birayê hev in înnemel mu'minûne îxwetûn mu'min encix birayê hev in yanî muşrik û mu'min ne birayê hev û din in yanî ne birayê hev û dîn in ne birayê hevê dînî ne yê îslamê ne Wêjo êdî nego biraziyê min biraziyê me, çimku goto biraziyê min biraziyê min heş wekî ez û bavê wî, ez û bavê te birayê hev, tu biraziyê min. Wêjo êdî nego birazî birazî go kurkê min kurkê min. Ev xwe hesas bî sehabî. Hedîsa 807 An Enes radiyallahu anhu qal, Kuntu xadimen linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Enes hatiye neqilkirin dibêje ez xizmetkarê Pêxemberê Xwedê bîm. Min xizmeta Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dikiran. Me gelek cara behsa vê kir. Enes nêzîk 10 sala xizmeta Pêxemberê Xwedê kiriye. Qale fekuntu edxulu biğeyri istîzanîn Ez bê izin çoma mala Pêxemberê Xwedê û derketam, çoma mala wî va derketam, çoma oda wî va derketam, min izna xwe naxwest. Min izin naxwest, ev bê izin. Di çoma, çimku ez weke ferdek ji malê bîm. Fecî'tu yewmen, rojkê ez hatim mala Pêxemberê Xwedê feqale, kema ente ya buneyye, feinnehu qed hedese kema ente ya buneyye, feinnehu qed hedese ba'deke emrun la tedxulenne illa biiznin. Go got min kurkê me piştî te tişte qewmî. Piştî te tişte qewmî, vêca wey hec ku berê te tehtoyî mal vo pî îzin, te tehtoyî mala me vo pî îzin, we çêneke izno xwe bixwaze alî deste xwe li dêrî bide, iznê bixwaze nîko were mal vo. Çi qewmî bî ayet nazil bibî. Ayet ayeta Quranê nazil bibî digota pişt mesel em bijî nîvro wextê hûn îstirahetê de bî. Mel ereb digotan qeylûle xewa nîvro. Welî dinya wextê germ dibiya ereb erebê wî zemanê îstirahet dikirin wî wextê de an ji beriya mêja sipê yan piştî mêja eşayê bila ehlê malê jî be bila zarokê ehlê malê jî be bila pê îzin neyê ûda hewa va. Çimku muhtemel e îstirahet be serê wî ser û cilê wî kifş bin yanî tiştek manzareyek nebaş rastê bê bila tiştê welî neke ji go kurkê me wey te ewil çêtir û êdî welî şi neke piştî te tişte qewmî yanî ayet nazil bî û ew weziyeta berê hat guherîn êdî pê izin la tedxulenne îlla bi iznin pê izin te destê xwe li dêrî nedî ti iznê nexwazî newe malvo yanî ev û ew weziyeta berê hat guherîn. Hedîsa 808 An An ibnê Ebî Sa'sa'a an ebîhi enne Eba Sa'd Eba Se'îd el-Xudrî radiyallahu anhu qale lehu Ji Ibnê Ebî Sa'sa'a hate neqilkirin ew jî bavê xwe neqil kiriye ku Ebû Se'îdê Xudrî yanî sehabiyê Pêxemberê Xwedê mezin Ebû Se'îdê Xudrî qale lehu gotiye ya buneyye kurkê me yanî yek xerîb jî weke em bijî mealim be, seyda be, an extiyarek be û bije yek de kurkê me ne ku ji bo ew bi kurê wî nexê ew yanî ji bo şefqetê, ji bo merhametê, ji bo muhebbetê, ji bo dilovaniyê ew hêşta xwediyê dibêje xemovê nake. Babu la yaqul xebuthet nefsî bila yê nebêje nefsa min pîs bûye. Nefza min nefs nefsa min pîs bûye. Yanî bila te belê demekî erebo we digotin ez pîs bîme. Yanî şûna bije ez nexweş im, morala min ne li cihê xwe de ye, bije nefsa min pîs bûye, ez pîs bîme. Yanî hal ev e mana wê çi ye? Yanî keyfa min ne li cihê xwe ye, morala min ne li cihê xwe ye, yanî dilê min nexweş e. Bije we negot digoto nefsa min pîs bûye. Ev divê we bila we nebije. Elhamdulillah kirmanc kurmancê me de tiştê hûlî nîne. Hedîsa 809 An Aişete radiyallahu anha an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal Ayşe ya me Ayşe hatiye neqil kirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got La yeqûlenne ehedukum xebûthet nefsî Bila ti kes hewe nebêje nefsa me pîs bûye. Welakin liyequl lê bila bibêje leqiset nefsî, keyfa min ne xweş e, keyfa min ne li cih e, ez ne rehet im. Ha, bila welê bîje. Bila nebîje ez ez pîs im. Yanî ha, weziyeta min pîs e. Bila we nebîje, lê bîje leqiset nefsî, yanî morala min ne li cihê xwe ye, keyfa min ne xweş e û keyfa min ne li cihê xwe ye. Bila welê bîje. Bila bîje ez ne rehet im. Bila nebîje nefsa min pîs e. Babu kunyeti Ebîl Hekem, Gelo yek kunya xwe bike Ebûl Hekem baş e yan ne? Hekem mana yanî ew e ku xwedan hikmet, xwedan aqil û aqilmend. Hekem mana wê ew e. Yanî nebije Ebûl Hekem. Bavê Hekem. Ev kunya he yanî gelo baş e yan ne baş e? Mûvê kunya manî me xwişk û birên delal. Nav heye, isim heye erebî de, leqeb heye, kunya heye. Nav, Elî, Ehmed, Muhemed, Hesen, Husên ev hemî nav in. Kunya çi ye? Kunya mesela Ebû Ebû Henîfe, Ebû Ebdîllah. Ebû Muhammed yanî Îbnû Umar yanî serê wê Eb hebe, Ebû, yan Îbnû, Îbnû Umar, Ebûl Hesen yan jî Bint hebe, Bintû Aîşe mesela yan jî Ummû, Ummû Hanî mesela yanî serê navê yekê Um yanî dayîk, Bint keçik û Eb bavek û Îbn kurek yanî kurê filan kesê, bavê filan kesê, keça filan kesê, dayika filan kesê. Ev Îbn, Um û Bint he bil serê navê ev bi kunye. Kunye vija kunye îstimala kunyê nav ereba de elametê methê bî, elametê sena senayê bî, pas pasnê bî, senadayê bî, senadanê bî. Yanî mû methê wî dikir. Yanî mû qîmet dida yekê mû gota Umm filan, Îbnû filan, Bintû filan, Ebû filan. Ev hemî elametê methê bî, methê yekê mû bikira. Yanî mû ew bilind digirt, qîmetdar digirt. Vêca ev he jî ev kunye. Vêca leqeb çi ye? Leqeb ew ew navên delaletê ser meth û zemmê dikin. Yanî em bijî mesela Kerîm, yanî mesela em bijî Rehîm, yanî ew em bijî vêca yanî ew delaletê ser methê bike yan jî zemmê bike. Yanî weke eynekê bi ji methê wî re, ji pesnê wî re yan jî zemma wî re îsim heye, kunye heye, leqeb heye. Dibêje leqeb pê va kir, leqeb. Liqam, têkel kurmanc dibêje liqam jî çêkirin. Ha, liqam jî çêkirin yanî navên nexweş an jî xweş pê va danîn. Liqam kurmancî exleb piranî ji bo tiştên nexweş. Liqamûk jî çêkirin bêjin kurmancê me de. Belê vêca An Hanî îbnî Yezîd hedîsa 811 An Hanî îbnî Yezîd radiyallahu anhu ennehu lemma wefede îlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve me'a qewmihi dibêje Hanî ê kurê Yezîd wextê li nav heyetê heyhetkê de hat huzûra pêxemberê Xwedê. Yanî heyhetekî mesela ji qebîlê cuda, ji qebîlên dûr heyet tehtan yanî qazet heyet tehtan huzûra pêxemberê Xwedê ew jî nav heyhetkê de nav heyetkê de hat huzûra pêxemberê Xwedê. Fesemi'ehum nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ve hum yukennûne bi Ebîl Hekem. Vêca pêxemberê Xwedê seh kir Hovolên wî navê jê re dibêjin Ebûl Hekem. Ji wî re dibêjin Ebûl Hekem welî band kenê. Ya Ebûl Hekem, ya Ebûl Hekem welî band kenê. Fede'ahu Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê bang kir wî zelamê, yanî Hani'ê kurê Yezîd, feqale, Innallaha huwel hekem ve ileyhil hukmu felime tekenneyte bi ebil hekem. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Hekem Xwedê ye. Hekem Xwedê ye. Hekem, El Hekemu Edlun Hekem, navê Xwedê ye. Ve ileyhil hukmu, hukum di destê wî de ye, qirar di destê wî de ye, hukum yê wî ye. Felime tekenneyte bi ebil hekem, te çira no kunya xwe daniye Ebul Hekem? Yanî halbûkî hal ev e, Hekem navê Xwedê ye, te çira xwe daniye Ebul Hekem, bavê Hekem? Te çira hûrî ji xwe re kunya daniye, ev çira ev navê he te li xwe kiriye? Qale la wela welakinne qewmî îza ixtelefû fî şey'in etewnî fehekemtu beynehum feradiye Kilel ferîqeyn, Ya Resûlê Xwedê, Xwedê me ne ev kunya ne li mil xwe daniye, ne me ev kunya he bi xwe va kiriye. Vêca ez zelamê ku welî yanî î'tibara me hebî, qîmetê me hebî nav qewmê min de, vêca wextê ku ketan îxtilaf kê û welî îxtilaf diketan neqeba we de, tehtan cem min goto ka me ley bîne, ka me Yanî vê mesela me hel bike, min jî welî spehî gora aqlê xwe, gora urf û adetê min ji we re mesela we hel dikira, me hekemî neqeba we de dikira, min qerar neqeba navbeyna we de dida û feradiye kilal ferîqeynî her du teraf jî razî dibîna. Yanî dima memnûn, ew jî razî dibiya, ew jî razî dibiya û diçan mala xwe. Îxtilafa we hel dibiya, diçan mala xwe. Qale, Ma ehsene hada, got ev çiqa tişt spehî ye eva te dikî, eva te dikî ev çiqa tişt spehî ye, Pêxemberê Xwedê got, Thumma qale, Ma leke minel weled, got te çi zarû hene? Yanî yê wî navê biguhere ha, Pêxemberê Xwedê got te çi zarû hene? Qultu lî Şureyhun we Ebdullah we Muslim benû Hanî, got min got navê min kur Şureyh heye, Ebdullah heye, Muslim heye, Muslim benû Hanî. Ev hemî kurê hon in. Muslim heye yanî sê kurê me hene, Şureyh, Abdullah û Muslim. Min sê kur hene, hemî kurê hon in, kurê min in yanî. Qale femen ekberuhum? Got got mezinê wan kîjan e? Yanî kî mezinê ji hemiyan meztir e? Qultu Şureyhu. Got got birayê mezin Şureyh e. Qale fe ente Ebû Şureyh. Şirpî va tu ne Ebûl Hekemî, tu Ebû Şureyh î. Ne ew navê guherî. Ew navê ku ne munasib ew guherî. Qale fe ente Ebû Şureyh. Tu şirpî va Ebû Şureyh î, bavê Şureyh. We dea lehu we li weledihî, dua ji wî re jî û ji ewladê wî re jî kirin. Pêxemberê Xwedê dua ji wî re kir, ji ewladê wî re jî kir. Got Xwedê yanî te qayîm ke û te hûrî dua ji wî û ewladê wî re kirin. Te ji zarokê te re bihêle û zarokê te ji te re bihêle. We semi'en nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yusemmûne reculen minhum Ebdel Hecer. Veca dîsa pêxemberê Xwedê seh kir hina navê zelamkê kirîn Ebdulhecer yanî evdê kuç evdê tehtê evdê kuça yanî kuç manê me heykel ser sûretê kuç yanî bi kuça çêdikirin sûret bîn heykel bi kuça bi tehta çêdikirin heykel veca Ebdulhecer navê yekê danîn Ebdulhecer feqale nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem mesmuke pêxemberê Xwedê jê pirsî got navê te çi ye qale Ebdulhecer got Ebdulhecer e kurek Kurê nexêr. Ebdê kuça. Qale la ente Ebdullah. Got nexêr, tu ne Ebdulhecer î, tu Ebdullah î, tu ebdê Xwedê yî, ne ebdê kuça yî. Qale Şureyh we inne Hani'en lemma hadara rucu'uhu ila biladihi eten nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Vêca Şureyh dibêje, ew Hani'ê gova di navê pêxember guherîtinê navê wî kirbî Ebû ew Ebûlhekem wî kirbî Ebû Şureyh. Ha Ew veca wextê ku bifitiliya bal qewmê xwe va, bal qebîla xwe va ew wê heyetê va hat ve inneha lemma hadara rucuhu ila biladihi eten nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme feqal hat huzûra pêxemberê Xwedê hûlî got, Exbirnî bi eyî şey'in yucîbû lî el cennete ya Resûlê Xwedê tiştêk welî ji min re bêje cinnetê ji min re wacib bike, cinnetê bike nesîbê me, ez tişt welî bikim cinnet ji min re garantî be, qet'î be. Wacib ji min re bibe cinnet. Qale aleyke bi husnil kelam we bezlit team. Êmanet, êmanet, ji texaliya xweş û dayîna xwarinê. Xwarinê bide insana û zikê insana tîr bike, ziyafetê bide insana û ji texaliya xweş bipeyive, ji texaliya xweş bêje. Êmanet, êmaneta min li te vê bike. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersik me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.